Hevdemî ku behsa nîzîkbûna dema destpêkirina qonaxa duwem ji danûstandinên yekhelwêstkirin û têgihiştineke Kurdî di navbera Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û Partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd de li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Tevlî hemî bangên vegerandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ku ji aliyê pkk û rêxistina wê ya bi navê Ciwanên Şoreşger ve hatina revandin û leşkerkirin, tevlî ku ew yek binpêkirineke ji mafê zaroktî û mafê mirovan û zagonên navdewletî re roj û dem derbas dibin, lê hîn jî tu zarok nehatine vegerandin û ew bang hatine paşguhxistin. Roja Yekşemê, 26 ê Tîrmeha 2020 ê, navê du ciwanên din yên jêr 18 salî ku ji aliyê pkk ve hatine revandin, ji aliyê Rêbaz News ve hatine bilgekirin. Navê wan jî ev in. Kewser Elî Abdullah, ji dayikbûya Girê Spî, dehê meha yekê 2005, ku di meha heştan de ji sala 2019 ve hatiye revandin. Mihemed Îsa Munîr, ji dayikbûyê Efrîn, duwazdehê meha çaran 2003, sala 2019 ji Efrînê hatiye revandin. Her wiha ji navên zarok û ciwanên jêr 18 salî yên ku ji aliyê pkk û rêxistina wê ya bi navê Ciwanên Şoreşger ve hatî revandin, ku Rêbaz News bi nav dîrok û cihê ji dayikbûn û revandinê bilge kirine û beşê herî bêhtir ji wan keç in, ev in. Ronîda Dara Darî, ji dayikbûya yekê meha duwazdehan 2009. Lîna Ebdulbaqî Xelef, ji dayikbûya gundê Tilkerem, Dirbêsiyê, çardehê meha şeşan 2005. Cîhan Şêx Mihemed Silêman, ji dayikbûyê Keferşêl, Efrîn, 31ê meha yekê 2004. Cûdî Ednan Mihemed, ji dayikbûyê Qamişlo 2006. Caklîn Mihemed Eyûb, ji dayikbûya gundê Mînas yê Rojavayê Kobanê 2006. Fatma Zehra Ridwan Se'dî, ji dayikbûya Cerablus, siyê meha çaran 2005. Sebah Beşîr Hiso, ji dayikbûya Efrîn, gundê Kefersefra 2004. Rinda Omer Bekir, ji dayikbûya gundê Hazira, navçeya Bilbilê Efrîn 2006. Her wiha Emel Ebdo, ji dayikbûya gundê Xidiriya, navçeya Bilbilê Efrîn 2005. Xezal Mihemed Mistefa Îso, ji dayikbûya gundê Kefirsiftik, Kobanê 2005. Dijwar Xelîl Cum'a, ji dayikbûyê Girbelek, Kobanê, bîstê meha heştan 2005. Fethî Mihemed Omar, ji dayikbûyê Kobanê, bîstê meha dehan 2006. Semîr Ebdurehman Zînkî Ebdo, gundê Memela Oçaxê, Raco Efrîn 2005. Îmad Mihemed Hemo, ji dayikbûyê gundê Girbelek, Kobanê, dozdehê meha heştan 2004. Sîdra Ebdilselam Hacî, ji dayikbûya Qamişlo, 23 meha yazdan 2003. Ehlam Mislim Hisên, gundê Siftek, Kobanê 2006. Her wiha bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî hatine revandin, lê hîn jî navên wan nehatiye bilgekirin. Di sala 2014 de rêxistina Nîda Cinêv li gel YPG li ser qedexekirina leşkerkirina zarokan li devera Ermêlan li Kurdistana Sûriyê îmze kir. Di sisiyê tebaxa 2018 de jî rêxistina Human Rights Watch di raportekê de nepabendiya YPG bi rêkeftina li gel Netewên Yekgirtî bi rawestandina leşkerkirina zarokan ragihand. Di tîrmeha sala 2019 de jî Netewên Yekgirtî di daxuyaniyekê de ragihand ku wê rêkeftinek li gel Hesedê ji bo bidawîkirina leşkerkirina zarokên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê û deverên jêr kontrola Hesedê îmze kiriye ku serkirdeyê Hesedê yê giştî Mezlûm Ebdî bi xwe li gel nûnera taybet ya Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî yê taybet bi zarokan Virginia Camba li New Yorkê li ser îmze kirin. Di Eylûna 2018 de Qesedê biryara qedexekirina leşkerkirina zarok û ciwanên jêr 18 salî derxist û got jî ew ê sizayan li ser her fermandarê biryarê binpê bike bisepîne. Lê berûvaj jî wê yekê eva demeke bi dehan zarok û ciwanên jêr 18 salî li Rojavayê Kurdistanê hatine revandin. Ne Mezlûm Ebdê ne jî tu aliyê navdewletî tu bersiva tund bo rêgiriyê li vê tawana birêkxistinkirî ku di zagona navdewletî de li gor maddeya çaran ji protokola girêdayî mafê zarokan qedexe ye û leşkerkirina zarokên jêr 15 salî jî tawaneke şer e li dijî zarok û ciwanên Kurd û gelê Kurd bi giştî nehatiye encamdan û zaroktiya zarokan bi taybet ya keçan bi bêdengiyeke metirsîdar berdewam dibe.